Bi navê tevahî mamoste û xebatkarên Zanîngeha Kobanê em va êrîşên dawî ê ku bi ser herêmên me de hatin, herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî de hatin em şermezar dikin. Bêguman ev êrîşan bandoreke pir mezin li rewşa jiyanî a civakê bi giştî kir. Bi taybet li bajarê Kobanê em dizanin bi giştî hatiye dorpêçkirin, ji çar aliyên wê de hatiye dorpêçkirin û tevahî pêdiviyên jiyanê li bajarê Kobanî hatine tunekirin. Lewra jî bi giştî civaka me niha di nava zor û zehmetiyake pir mezin û dijwar de ye. Li kêlek wê yekê bandora va êrîşan bê guman me got li tevahî qadên jiyanê kir û li tevahî sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser kir û em jî wek Zanîngeha Kobanî yek ji saziyên Rêveberiya Xweser ku li vê derê kar û xebatê xwe dida meşandin, xwendekar perwerde dikirin, sal bi sal pêşketinên pir mezin qezenc dikirin, beşên nû diafirandin, vedikirin. Bi hêviya ku pêşerojeke baş û aram ji bûna zarokên vî welatî qezenc bike. Lê mixabin bandor li li zanîngehê jî hat kirin û zanîngeh bi giştî karê wê hat rawestandin. Bêguman rawestandina kar belkî di aliyê dayîna perwerdehî û dersdayînê de hat kirin. Lê wekî din jî wekû Zanîngeha Kobanê ku çawa di rewşên aram de li kêlek civaka xwe me rol û misyon dilîst, me pêşengtî ji vê civakê re dikir, îro di rewşa zor û zehmet de, di rewşa dorpêçkirinê de, di rewşa şer de jî heman demê de li gor îmkaniyat û derfetên dest me de hey wek zanîngeh em dîsa rola xwe dilîzin û çi tiştê ku ji dest me biqedê bi tevahî xebatkar û mamosteyên xwe em ê li kêlek civaka xwe bin, em ê di bajarê xwe de bin, em ê di welatê xwe de bin û em ê bi hêviya ku rewş aram bibe û em dîsa vegerin perwerdehiya xwe berdewam bikin, em bi wê vînê, bi wê moralê em jiyan dikin û wek em zanin di dema dawî de jî ji aliyê Desteya Tenduristî ve jî daxuyanî hat dayîn ku hewcedariyeke pir mezin ê vî bajarî bi xwînê heye. Lewre jî wek Zanîngeha Kobanê ji me jî biryara xwe da ku em wek mamoste, wek xebatkarên zanîngehê em dikanibin bi xwîna xwe beşdarî vê şoreşê jî bin. Çawa ku em dikanibin bi keda xwe em beşdar dibin, em bi xwîna xwe jî beşdar bin û em dikanibin ji bona desteya tenduristî jî bi xwînê teberû bin. Lewre jî ev daxuyanî ser vî esasî hate dayîn ku em ji tevahî xebatkarên xwe re, ji tevahî xwendekarên xwe re bidin diyarkirin ku em ser lingan in, em ê karê xwe berdewam bikin û em ê dikanibin demeke nêz de jî dîsa zanîngeha xwe, derî zanîngeha xwe li pêş xwendekarên xwe vekin. Bi vê wesîletê banga me jî li tevahî akademîsyen, zanyar, her kesî ku dostaniya xwe bi Zanîngeha Kobanî re heye, her kesî ku beşdarî mîtîng, beşdarî mu'temerat û konferansên Zanîngeha Kobanî bûne, her kesê ku Zanîngeha Kobanî ji nêz ve nas dike û li derveyî welat jiyan dike, banga me ji bo wan ji bo wan heye ta ku bêdeng nemînin, çi ku bajarê Kobanî gelê Kurd li vê derê li beramberî qîrkirinekê ye, sazî û dezgeh ji bin de tên rûxandine û wekû Zanîngeha Kobanî em jî li beramberî vê yekê ne. Ta ku ev yek li serê me pêk nê, pêwîst e kesek bêdeng nemînê û helwesta wan jî em bi hêvî ne ku roj bi roj bilindtir û meztir bibe. Di heman demê de banga me ji bo saziyên ku bi perwerdehî re eleqdar, UNICEF dibe, UNESCO dibe, ê ku bi mafê zarokan re eleqdar, ta ku dikanibin mudaxileyî vê rewşê bikin û dikanibin di vê rojên zor û zehmet de li kêlek me bisekinin. Û herî dawî jî baweriya me bi civaka me heye, baweriya me bi hêza me heye û baweriya me her însanekî demokrat li seramserî jiyanê baweriya me bi wan heye, dengê wan, vîna wan wê bibe sedema serkeftinê. Û dawî de jî ji bona tevahî gelê xwe, ji bona hêza xwe em serkeftinê dixwazin û em dibêjin serkeftin a gelê me ye, serkeftin a hêza me ye û her wiha kesên hane ku li ser heqî û xwedan maf bin jî ti carî mafê wan bin pêk nabe.